Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn gotarên yanî meqaleyên Bedîuzzeman Mela Seîdê Kurdî yên di dema Seîdê berê de. Heqîqet. Em ji qal û belayê ve di nav komeleya Muhemmedî de ne. Cihetê yekîtiya yekbûna me tewhîd e. Peyman û sonda me îman e. Madem ku em muwehhid in, em muttehid in. Mela Ehmedê Cizîrî bi kurdî kerem kiriye. Sirrê wehdet ji ezel girtiye heta bi ebed. Raza yekbûniya Xwedê ji ezel hetanî hetayê girtiye. Her bawermendek yanî her muminek binbarê yanî mukellefê bilindkirina navê Xwedê ye. Vî zemanî sedema wê ya herî mezin bi pêşdeçûna ji hêla madî ve ye. Lewra biyanî bi çeka fen û pîşesaziyê, senetî, me di bin îstîbdada xwe ya manewî de diperçiqînin. Em ê jî bi çeka yanî bi silaha fen û senetî, bi nezanîn, bi cehalet û xîzanî, feqîrî û bi cidabûna ramanê re ku evan neyarên herî hewilnak ên bilindkirina navê Xwedê re têbikuşîn, cîhanê bikin. Bes em ê cîhada derve ji şûrên elmasî yên burhanên qatih ên şerîeta bedew re bihêlin. Lewra têkbirina medeniyan yanî mirovên medenî bi îqnakirinê ye. Wekî hûvên ku gotinê fêm nakin ne bi dorê zorê ye. Em canfedayên hezkirinê ne. Dema me ya ji bo neyartiyê nîne. Komar ku ku ji dad û şêwir û înhisara hêzê ya di qanûnê de pêk tê. Şerîeta bedew ji ber ku berî 13 sedsalan hatiye damezrandin, Parsekkirina yanî dîlencîtiya ji Ewropayê ya di ehkamî de cînayeteke mezin a li dînê Îslamê ye. Wekî ku mirov berê xwe bide Bakur û nimêj bike. Hêz yanî quwet divê di qanûnê de be an na hingê îstîbdad tê dabeşkirin. Divê Înnellahe huwel qewiyyul metîn yanî bêguman Xwedê bihêz e û metîn e Serwer û amirê wicdanê be. Ew jî divê marîfeta tam û medeniyeta umûmê yan jî bi navê dînê îslamê be. An na îstîbdad her tim wê fermanrewa be yanî wê hakim be. Îtîfaq di riya rast de yanî hûdayê de ye, ne di hewa û hewesê de ye. Mirov hur bûne bes dîsa Abdullahan yanî bendeyên Xwedê de. Her tişt azad bû, şerîet jî azad e, meşrûtiyet jî. Em meseleyên şerîetê wekî bertîl nadin, kêmasiya hinan ji kêmasiyên insên re nabe sened û uzr. Bêhêvîtî ji her kemalê re asteng e. Hewalekirin koniya her ziletê ye. Min çi jî bila hinên din xema wê bixwin diyariya îstîbdadê ye. Ez pêşgotinên ku navbera van hevûkan bi hev ve girê bide, ji ber ku bi tirkî nizanim hewaleyê fikrên mutalaekerî dikim. Bedîuzzeman Seîd Nûrsî.